Di heman axaftina xwe de Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî behsa keda Kurdan a şerê li dijî terorê kir. Him li Rojavayê Kurdistanê him jî li Başûrê Kurdistanê û got ku wan bi piştgiriyeke navneteweyî karîbû DAIŞ têk bibin. Li tenişta vê yekê Ebdî piştrast dike ku ne tenê wê çaxê, îro jî Kurd pêşengtiya aştiyê dikin bi taybet balê dikişîne ser banga Rêber Abdullah Ocalan a pêvajoya aştî û civaka demokratîk û piştrast dike ku ev pêvajoya han yan jî ev banga bi vî rengî derfeteke zêrîn û dîrokî li pêşiya Rojhilata Navîn e. Ebdî destnîşan dike ku dê Kurd li tevahiya Rojhilata Navîn bibin faktorên herî girîng. Gelê Kurd li Başûrê Kurdistanê tev hêzên xwe hêzên xwe eskerî pêşmerge se gelê me li Rojavayê Kurdistanê li gel pêkhatên dîtir bi tevlbûna şervanên me şervanê Kurd ji parçeyê Kurdistanê dîtir di pêşgiriya a hêzên navdewletî me şerek li dijî DAIŞ da meşandin û me pêşengiya wê kir. Em ve bawerê de ne, em dibînin ku îro di va pêvajoya nû de di tekoşîna ji bona aramî û aştî Rojhilata Navîn de gelê Kurd dîsa careke din rolekî pêşeng dilîze. Li Bakurê Kurdistanê pêvajoya a aşitî dest pê kirê. Pêvajoya ku Rêber Apo, Rêber Ocalan di ji Emralî dest pê kirê, ev pêvajoya ji bona aşîtê derfetekî nuh vekirî. Eva ne tenê ji bo Tirkiye ji bona Kurdistana Bakur. Eva ji bo tevayî ji gelek deverê dîtin ê Rojhilata Navîn ji bo tevayî Rojhilata Navîn firsetekî nû vekiriye û em di halê xwe de li Rojavayê Kurdistanê piştgirî vê pêvajoyê dikin û ji bo ev pêvajo bi ser keve çi destê me hebe em ê bikin. Sûriyê niva tê avakirin. Him em dibînin derfet heye, him xwesteka me ye ku Herêma Kurdistanê, Kurdên me yê Bakur, Kurdên me yê diaspora ê li derva tevayî dikarin di va pêvajoya avakirina Sûriyê nû, geşkirina aborî Sûriyê de rolekî xurt tê de bilîzin. Û ez dixwazim ser vê vê jî bêjim bi giştî di va demê de Kurd wê kanibin bibin faktorekî girîng ji bona geşkirina aborî di tevayî Rojhilata Navîn de û ji bo him aborî him jî aramî. Û spas ji bona wan.